Çêbû ya boyaxa ya xirac bû. Rast amo. Wa biyarî mezin? Ne ku qult xetê diro? Ma qey twana tiraşin bê? Twana no no şam ya boyaxa no. Ya bala. Me xwe ku xirab bû gerek cipê mala ta xwe xirab bû. Ka Qur'aneke mealî jî li va de nîne? Mealeke Qur'anê. Seyda boy na. Te dabû vê malê? Ez nizanim em ê belkî mealeke vana baş e. Ew na wala Qur'ana. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî ya heta roja qiyametê. Gelî temaşewana gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Gelî temaşevana em li ser Facebookê û li ser TikTokê em vê weşane ha zindî em çê dikin pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe binivîsênin. Di TikTokê de hinek temaşevan ji me re kamerayê dişênin bila li qusûrê nemêzênin em niha nikarin mêvana qebûl bikin. Piştî ku me li ser Facebookê Me weşana xwe bi dawî kir. Înşallah îda em ê li TikTokê vegerin û yê ku bo kamerayê ji me re bişênin înşallah karin kamerayê bişênin. Hevalên ku silav dana em ji wan re dibê Wealeykum selam we rehmetullahi we berekat li ser Facebookê jî û li ser TikTokê jî hinek hevala silav daye. Belê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Temaşevan kamerayê zehf ji me re dişênin. Divê ma ê ku ji vê nexweşiya henê nexweşiya koronayê bimirin ma şehîd in, xêra şehîdbûnê ji wan re heye an na. Vega çiqa nexweşiya giran bê bi izna Rabbil Alemîn înşallah ku misliman bê ehlê îmanê bê xêreke şehîdbûnê jê re heye. Mesela ê got fedla şehîda de ne ew kî ne? Însanê ku bi zikêşiyê bimirê. Zikêşî. Pîreka got ber halê xwe de di ber wextê got welidê zaroka xwe diwelidênê di ber halê xwe de bimirê ev xêra şehîdbûnê tê de heye jê re heye. Însanê got avekê de bixeniqê Însanê ku di agirekî de bişewtê, yekî ku li xerîbiyê bimirê, lê bi şertê ku ehlê îmanê bê. Ew ê ku zulmen li ser malê xwe û namûsa xwe were kuştin, ev jî şehîd e bi şertê ku ehlê îmanê bê. Mana şehîd yanî xêreke şehîdbûnê jê re heye. Belê. Lê ma zilam û pîrek, jin û mêr di malê de bi hev re cimetî bikin çê dibe yan na? Baş e, qenc e. Yanî heq e zilam di malê de bi pîreka xwe re, bi zarokê xwe re bi cimetî nimêj bike, bibe îmam. Heke zarwê wî, kurê wî yê xwendevan hebin, ew bila bidine pêş, got tune bin, bila bav bide pêş û bibe îmam. Baş e, qenc e. Dibê ma miho zaroka ji xwe re bike ewlad. Ewladlik ma çawa ye? Di îslamê de ewladlik tune. Yanî dibazê zarokekî ênim kime kurê xwe, kime keça xwe kêr nayê. Ha xwedî bika, qenciyê lê bika. Yetîmekî bêne mala xwe, wî xwedî bike, xwedîtiyê lê bika. Lê belê got beyîda zê bê ev kurê min e yan ev keça min e çê nabê, nabê kur, nabê keç. Yekî xerîb e yanî. Zarokeke xerîb a. Bê navê bavê wî kî ye hûn ê bi navê bavê wî baknê de. Ha hûn navê bavê wî nizanibin ew birakî wê yî misliman a. Hûn ê bê birayekî me ye xweheke me ye misliman a. Wextê got wî kurikî bênê xwedî bikê mezin bikê ew kurik bê îdî ji pîreka te re mêzandina wan nezera wan lev heram a. Heke keçik te anîbê te xwedî kiribê ew keçik nezera wî îdî li te heram e yanî divê ku em weke yekê xerîb lê mêzênin. Ev bîtcoîn hevalê Cafer divê ma bîtcoîn çawa ye? Bîtcoîn heram e bi kêr nayê ev jî texlîtekî qumarê ye texlîtekî faîzê ye. Mêdene qumar tu çê ser masa qumarê divê ku tu malê xwe winda jî bikê û divê ku tu tiştekî jê zêde jî qezenc jî bikê. Ev jî wilo ye. Tê 50 milyarê xwe razênê di bîtcoînê de. Dibe ku bi yek carê perê te wenda sifrê bişewtin jî. Û dibê ku tiştekî zêde jî bikî. Wexta ku tu şîfra xwe tu winda bikî, tu ji bîra bikî, tê herî wî perê xwe ji kê bistênî? Ew perê te destê kê de ye? Kîjan dewlet e, kîjan banqe ye, kîjan fîrma ye, kîjan çete ye, kîjan mafya ye, tu nizanî. Aha. Hevalê Newzet pirsa xwe dîsa Vê mawê îmam çawa niyeta xwe bênê? Niyeta xwe ez bi niyet im dikim ferzan mêja nîvro bi îmametî Allahu Ekber. Tê bê ez bi niyet im dikim ferzan mêja nîvro bi îmametî Allahu Ekber. Pirsê TikTokê hûn ji me re bêjin baş. Belê gelê temaşevana. Aleyküm selam rahmetullahi ve berekat. Gelê temaşevana. Ez gelek cara behsa kelîma şehadetê dikim. Di TikTokê de çiqa ê ku kamerayê ji min re dişênin têne ser weşana min e zindî, ez her tim ez vêka kelîma şehadetê ji me re bêjin, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ka divê mana wê jî bêjin, zehfê milet mana wê nizanê, ez dixwazim ku mana wê xweşik ez bêjim dîsa dubare bikim tekrar bikim bila temaşevanên me înşallah îstîfadê jê bibînin. Eşhedû en la îlahe îllallah. Ez bi qelbê xwe bawer dikim û bi zimanê xwe jî îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlah ne heq tun in. Ji Allah pê ve îlahê sixte hene, îlahê sixte ê batil ê pûç hene, lê îlahê heq yekî tenê ku Allah Teala ye. Û dîsa we eşhedû enne Muhammed Resûlullah, ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Îlah mana wê çi ye? Îlah yê ku di gumho taat û îbadet û teslîmiyet û îtaatê jê re bike. Îlah manayê ku qanûn û nîzama ser serê me çêke. Îlah manayê ku emr û fermana. Belê. Ma ev testa koronayê rojê dişkêne. Ev test nexêr. Dişkênse de çiye heta vê dikina deviya de dikina nava bîvra de. Ha test ma ne ama xwînê ji wan digirin. Na sêda. Di çeşîd heye teliyê digirin sêda û Na, yek jî na. bi tiştekî Direct direct dikine bila bêhla bêhla direct deviya dikine. Ha ev testa koronayê ya û tiştek derbasî nava bêhvilê ha heta va dira bibê rojî xira dibê. Yani ku tiştekî derbasî qula bêhvila miho bikin ew xira dikê. Belê belê. Gelê temaşevana. Tağut mana wê çi ye? Gelê temaşevana. Tağut çiqa kesê ku li ser erda Allah Teala qanûna wî qebûl neke, şerîata wî qebûl neke, zidî qanûna wî, qanûn û nîzam û sîstemekê çêke, heqê qanûnçêkirinê ji xwe re bibîne û berê însana bide wa qanûn û nîzama jê re tê gotin tağut. Divê ku em çi bikin? Em misilman divê ku em wan taxûta red bikin, em înkar bikin, em bibin kafirê bi taxûtî. Wemen yekfur bit taxûtî we yu'min billahi feqed istemseke bil urwetil wusqa. Kesê bi taxûtî kafir bibê, yanî taxûtî red bike, taxûtî înkar bike û îmanê bi Allah Teala bênê, ehe wî xwe bi qulpa saxlem girtiye ku qutbûn jê re tune ye. Yanî însan hene ku nefsa xwe dikine îlahê xwe. Însan hene ku yekî weke xwe dikine îlahê xwe. Însan hene ku serok û mezinê xwe dikine îlahê xwe. Yanî çawa dikine îlah û reb ji xwe re? Wextê ku emrê wan kesa ser emrê Xwedê re bigirin, qanûn û nîzama wan kesa wan beşera ser qanûna Xwedê re bigirin, ev hingî ew tê gotin Yanî Reb û tê gotin ji xwe re kirtiye îlah. Ediyê kurê Hatem pêşîvanekî giregirekî ew jî filaha bû, hat misliman bibê. Hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam misliman bibê. Pêxemberê me ew ayeteke ji sûretê Tewbe ayeta sih û yekê jê re xwend. Ew ayet got çi? Mana vê ayetê dibe, Îttexezû ehbarhum we ruhbanhum arbaben min dûnîllahî wel mesîhe bne Meryem we ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden. Dibe van filaha, van yehûdiya, alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, ruhbanê xwe ji xeyrî Allah ji xwe re kirine Reb. Û Mesîhê kurê Meryem yanî Îsayê kurê Meryemê ew jî kirine Reb ji xwe re û digel ku Xwedê Teala emrê wan kiribû ku îbadet ji yek îlahî re bikin ku Allah e, îbadet ji yekî tenê re bikin. Wa çi dikir? Ji xeyrî Allah îbadet ji gelek kesa re dikir. Îbadet ji serok û mezin û rahib û pêşîvan û alimê xwe û ruhbanê xwe re dikirin. Îbadet ji wan re dikirin. Ev ayet û li dibêjin. Hîdî Edî got ya Resûlê Xwedê Got me alimê xwe me nekirine Reb, me îbadet ji wan re nekiriye û pane vayê xwe Teala wilo dibêje ka çawa çêdibe? Me ti carî me îbadet me ji alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe re got me îbadet nekiriye. Îdî pêxember jê re got got ya Edî got ana got alimê we tiştê got Xwedê li we heram kirî di Tewrat û Încîlê de tiştê got Xwedê di Tewratê de gotibû heram ev jî ji we re helal dikirin ma we qebûl nedikir got belê wela me qebûl dikir. Got îdî tiştê got Xwedê li we helal kiribûn di Tewrat û Încîlê de alimê we li we heram dikir ma we qebûl nedikir got belê. Ha got ev ya îbadet a. Îbadet çi ya? Yekî emrek li te kir, tu jî emrê wî li xwe qebûl bikî ava te wê îbadetê wî kir. Êdî heger ew emrê wî însanî ziddî emrê Xwedê bê, te îbadet jê re kir. Lê ne ziddî wî bê, mesela bavê te ji te re dibêje dibê neçe filan deverê. Tamam. Îro gotiye neçe neçe. Tu mecbûr î di vir de biya wî bikî. Ev nayê gotin îbadet. Ne ew îbadetê ku Xwedê jê hez e. Lê Xwedê Teala gotiye li mêj bike û bavê te dibê li mêj neke, serokê te yî dewletê dibê li mêj neke. Ê tu jî dibê temam wela patronê min, midûrê min, serokê min î dewletê gotiye li mêj neke. Ê Xwedê gotiye li mêj ke. Ew serok û mezin û padîşah dibê li mêj neke. Ê gava tu gotina wan qebûl bikî nexwe te îbadet û taat te ji wan re kir, te ew kirine îlahê xwe, te ew kirine Rebbê xwe. Êdî kî emr û fermana Xwedê ziddî wê qanûn û nîzam û sîstemekê çêkê, heqê qanûnçêkirinê ji xwe re bibînê, ew tê gotin taxût, ew tê gotin îlahê sixte, ew tê gotin Rebbê sixte. Divê ku em vana red bikin, em înkar bikin. Belê. Ser miriya hoka nê Yasîn û Fethê xwendin. Belê. Vêga Quran kelamê Rebbil Alemîn e. Ferqa wê û van kîtabê ku însan çêdikin jev gelek e. Heçî kelamê Rebbil Alemîn e, xwendina wê bi xwe tu bixwênê tu pê Xudan xêr dibê. Lê tu kîtaba însanekî dî bixwênê tu xêr tê de nîne. Kîtaba Rebbil Alemîn tu lê guhdarî bikê yek bixwênê û tu jî lê guhdarî bikê ji li wê guhdarîkirinê ji te re xêr tê. Ev di do. Lê tu kîtabê ti însanî dî tu lê guhdarî bikê xêr jê nayê. Ya sisiya, Qur'ana Rebbil Alemîn mehkeme ye, yasa ye, qanûn e, anayasa û nîzam û sîstem e. Furqan e, yanî heqiyê û batilê ji hev diveqetênê. Heq e, ji cem Allah Teala hatiye, ne tiştekî batil e, ne tiştekî pûç û beredayî ye. Piştî ku te li Quranê guhdarî kir, xêr ji te re hat. Te xwend, xêr ji te re hat. Tu pê xwendan xêr dibê. Vê xêrê tu karê bêyî rihê hinek ka bikê tu bê ya Rebî xêra vê xwendina Quranê bigihêne rihê filan kes. Xwe Teala digihênê. Ha Quran nehatiye ku xusûsî tu ji miriya re bixwênê. Yanî wezîfa Quranê got bê wela xusûsî Xwe Teala Quranê şiyandiye de qene carê em ji miriyê xwe re bixwênin nexêr. Ha viya xelet a. Quran şiyandiye dibê lîtehkume beynen nas. De qene tu di nav însana de bi vê Quranê hukm bikî. Ev Quran bibe mehkeme. Ev Quran bibe anayasa. Bibe nîzam. Ê îro Quran di nav misilmana de, di nav miletê misilman de Quran zehf e. Li mala me hemû kesî heye. Bi milyona hafiz di nav me misilmana de hene. Lê ka Quran bo anayasa? Di dewletê Rojhilata Navîn de ê got bê em misilman in. Quran anayasa ye? Nexêr. Di dewletê Rojhilata Navîn de layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, qanûnê beşerî bûne hakim bûne yûnetim û bûne anayasa. Ya Xwedê Teala dê min Quran şiyandiye da tu bikê mehkeme, tu bikê anayasa, tu bikê qanûn, tu bê nîzam, sîstem. Lê belê me Quran daniye wê dirê. Hafizeyê me weka papaxan a. Dibêjin û tiştekî jê fêm nakin. Sira hate kaydî pê emel bike, bike mehkeme, bike anayasa, dibê na. Dibê layîqliq. Layîqliq weke barîqatekê dikeve pêşiya Quranê de, dibê bila dîn eleqa xwe ji îşê dewletê newênê. Yanî serok û mezin û girigir û pêşîvanê dewletê çi qerarê bidin ji însana re, çi serbest bikin, çi yasax bikin esil ew in. Bila dîn eleqa xwe menênê. Yaw dîn kî ya? Dîn qanûna Allah Teala ye. Yanî bila Allah eleqa xwe me neyênê. Em çi serbest bikin, çi yasax bikin, çi emr bikin, çi ferman bikin esil em in. Yanî qumande û yonetima millet di destê me de ye. Ê nexwe Xwedê ma li çi? Xwedê ma ji çi ra? Na bila Xwedê li ezmana baranê ji me re bişênê, yonetima asîmana destê Allah Teala de bila qa baranê bişênê, bike şev, bike ro, dexl û şînayî û fêkî û taamê me şîn bike û êdî bila Xwedê Teala eleqa xwe ji Heyata me bila newê, newênê. Eleqe bi tîcareta me nekê, eleqe bi zewacê nekê, eleqe bi berdanê nekê, eleqe bi mîrasê, hiqûqa mîrasê nekê, eleqe bi ceza hiqûqî nekê, eleqe bi faîz sîstemiya me nekê, ekonomiya me, borsaya me, zina serbest, faîz serbest, yasaq felan, zina, çîplaxliq, rûtbûn, tazîbûn, zina, bila eleqe xwe me nênê. Ê naxwe bila Xwedê Weke ku Mûsa yanî Fîrewn ji Mûsa re gotî, Ya Mûsa, Rebbê te bila li azmana mêzênê, ez jî ez ê li yonetima Misrê. Ez jî ez ê li erda Misrê mêzênim. Yanî yonetima Misrê destê min de ya, yonetima asîmana jî destê Rabbê te de ya. Fîrewn digot, Ya Mûsa, digot, eger tu ji min pê ve îlahine din bigirê, ez ê te biricimênim, bi kevira ez ê te bikujim. Yanî îlahê te ez im. Ji wî re jî digot ez im îlahê te û ji giregirê seraya xwe û miletê Misrê re jî digot ez im îlahê we. Ji min pê ve ji we re îlah tune in. Û digot Rabbê we yî bilindî mezin ez im. Firewn digot ez îlahê we me ez Rabbê we me. Yanî yoneticiyê we, yanî qanûnçêkerê we, yanî amirê li ser serê we ez im. Hevsarê we, dîreksiyonê we, qumanda we di destê min de ye. Bi vê maneyê Firewn digot ez îlahê we me, ez Rabbê we me. Ne bi maneke got yanî min we xuliqand ez rizqê we dime we, nexêr. Belê gelî teba şevana gelî xwişk û birayên hêja pirsa bin kerem kin. Ezabê qebrê di Quranê derbas dibe? Ya di Quranê de eşkere eşkere behsa ezabê qebrê nake. Lê belê hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam behsa ezabê qebrê dikin. Erê. Rojî digirim xebera dikim. Yek rojî digirê xebera dike. Tamam ew rojiya wî stûr rabû. Yanî lê belê xêra rojiyê jê re nema. Yanî ew ferziyet stûyê wî rabû. Em ê bê te rojî girt ser çava lê ew xêra rojiyê êdî te xeber kirine wî û te li erza wî da û te bêhna xwe teng kir û te xwe nizam çi kir, te çawa kir êdî te xêr di rojê de nehiştin. Pîrek bişuxulê heram e na guneh e? Pîrek bişuxulê ma çawa ye? Yaw pîreka ku şuxulê wê bibe sebebê ku êdî dev ji zarokê xwe û mala xwe û mêrê xwe berde û zaroka teslîmî hineka bike baqîcî qirêjê bike bibe sebebê ku hiqûqê mêrê xwe pêk nênê û herê di nav zilama de bişuxulê û bi zilama re bi tenê bimênê Ev şuxulê wilo ji pîrekê re heram e. Pîrek bila herê bişuxulê lê îşekî ne di nav zilama de. Ne îşekî ku bi zilama re bi tenê bimênê. Ev ya heram e guneh bikê nayê. Divê ku çawa bişuxulê? Pîreka misliman îşekî çilo bike weke keçê Şueyb pêxember bila bişuxulê. Keçê Şueyb pêxember, pêxemberê Medyenê, bajarê Medyenê Şueyb pêxember bû. Di ewî îxtiyar bû, kal bû, pîr bû, du keçê wî hebûn, şivantî dikirin, diçûne ber pezê xwe. Çawa dikirin? Nekayî di mesela wan em bêjin, wexta ku Mûsa ji Misrê baz da ji ber Firewn, hê ku nebûbû pêxember, yek kuştibû li Misrê, mesela wî dî em wê dirê nabêjin, dûvdirêj e. Firewn kara kuştina Mûsa kir, Mûsa jî ji Misrê baz da. Ji Misrê derket hate bajarê Medyenê. Wextê ku hate ser ava bajarê Medyenê weka bîrekê, çalekê li wir bû û komek însan, qelebalix, komek însan, zilam û pîrek, şivan û ew di nav hev de pezê xwe av didan. Pezê xwe av didan, dewarê xwe, sewalê xwe av didan û ji wa dûrtir veqetandî li deverekê du keçik sekinî bûn, ne di nava milet de bûn. Mûsa li wan mêzan meraq kir. Çû cem wa keçika. Got xêr e îşê we li vê dirê. Yanî hûn wiha di nav milet de we xwe veqetandiye ji nava milet û ne di nav wa zilama wa şivana wa de ne û xêr e. Wa her du keçika ji Mûsa re got got bavê me yekî kal û pîr e. Heta ku ev şivan neçin pezê xwe av nedin û ji vê dirê neçin wê dirê tenê vala nehêlin em naçin nakevine nav wa de wan pezê xwe av nadin. Mêze keçê Şueyb pêxember wilo dikirin. Mûsa pêxember çi kir? Çû pezê wan ji wan re av da. Mûsa pêxember wî çû bi tenê av da pezê wan. Vê neqlê keçê Mûs keçê Şueyb pêxember zû vegerine malê. Bavê wan got xêr e hûn îro zû hatin got wela xortekî pezê me ji me re av da. Aha Mûsa pêxember çûbû nava şivana arî Wa keça pezê we av da keçik jî bi tenê bû. Bavê wan ji keçeke xwe re got ku here ba kewî bila were. Îdî Xwe Teala behsa hatina wê keçê dike. Dibê wecaethu ihdahuma temşî ala istihyan. Dibê yek ji wa keça hate cem Mûsa bi heya dimeşiya, bi fihêtokî, bi şermî, bi heya, bi edeb û terbiye dimeşiya û hat ji Mûsa re got, Ku wê heqdesta ucreta te ya ku te pezê me av dayî bidê te. Mezena, keçê Şueyb pêxember neketine nava wa şivana de wa zilama de. Ku heta zilam xwe bidin alîkî nû em ê çin pezê xwe av bidin. Ev yek. Ka niha pîrekê me çin dişixulin di va tekstîla de, di va fabrîka de, di va şirketa de, di va daîra de, di va nizam çi de li hemû deverê pîrek dişixulin. A di nav zilama de ya ne bi tenê ne. Tu çê. Dikana quntora ya telefona tu dimêzênî kurik û keçik in. Tu çê maxazê xwediyê maxazê zilamek û keçik in. Tu çê ku dirê zilam û pîrek, zilam û pîrek. Carna bi tenê dimênin. Zilam û pîrek ne bi hev de welhasil ev heram e guneh e bi vî şiklî çênabe û dibê wec dibê bi heya û fêhîtî dimeşiya. Ka keçê me yê niha ka li TikTokê mêzênin bi heya û fêhîtî dimeşin. Di nava sûkan re diçin tu dibê qey meydan ji wan re kes wê dê nîne ji wa pê va. Ne bi heya ne fêhîtî ka mêzênin ê naxwe şixulê bi vî şiklî heram e guneh e ji pîrekan re. Seyda hevalek bêçûme cem malakî gotina Cin hişte dikin, ji wê yekê zilamê bi dest nadê min. Eger kî tiştekî wilo hebe çi bikim? Ev ya vir e. Tamam wele wilo jî bê ser çava. Cin hejê dikin loma zilamê wê dest nadê. Ê ew mala çi zanê? Ew mala çi zanê? Vir e. Ew ê mala wilo nabêje. Mala kes nizanê. Ya û eleqa me û cina pev tune ya. Cin di alema xwe de em di alema xwe de. Ne Ne em eleqa xwe ji wa tên ne ew eleqa xwe ji me tên. Ew me dibînin em wan nabînin. Ya ew mala çawa zanê ku cina hecê kiriye? De na xwe bila cin cihê xezîna jî ji wî malayî re bêje. Erê. Belê navê kurê min dibê Ferman. Ma çawa ye? Ya Ferman ne navekî xirab e. Yaw layiqliq demokrasî xeyrî îslamî ne û xilas. Mislimanek çênabê bê ez layiqliq im. Mislimanek çênabê bê ez demokrat im. Yaw çima? Yaw demokrasî hakimiyetê didê millet. Ê îslam hakimiyet bê înil hukmu îlla lillahî hakimiyet ne ji ti kesî re îna ji Allah re ye. Ê ziddê hev in. Layiqliq dibê bila dîn eleqa xwe me nênê. Yaw çawa dîn eleqa xwe bi te newênê yaw? Naxwaze ê me mala te ez mêvanê te ma ey xwediyê malê eleqa xwe min nêne. Ez ê di mala te de bi ser û dilê xwe bim. Yaw tu di mala xwe de tu misadê nadê ku mêvanê te bi ser û dilê xwe bin 150 metreqare xaniyê te ya. Tu di 150 metreqarê yonetima mala xwe tu nadê teslîmî yekî xerîb û mêvanê xwe yî ji derve ve nakê. Lê tu dibê ka bila erda Xwedê, kaînata Xwedê em ê yonetima wê kin û bila Allah Teala eleqa xwe me nênê. Ya wilo çêdibe ya? Belê. Seyda dibê Xweda Teala zanîbû ku şeytan pîs e çima ew xuliqand? Belê zanî, ma êdî got tiştekî ku min hûn zanibê êdî naxwin Rebbê alemê wilo xwestiya. Wextê ku Xweda Teala tiştekî çêkê ma wê ji me pirsê, ma ez çêbikim yan çênekim. Rebbê alemê wilo xwestiye wê çêkê. Di milkê xwe de serbest e, sual jê nayê kirin. La yuselû amma yef'al lê wehum yuselûn. Ji tişta ku Xwedê Teala dike sual û mehkeme pê re nayê kirin. Te çima halo kir, te çima halo nekir. Lê însanê wan ne sual kirin. Îro tu çê trafîqê de ya û ew xwedî memûrê trafîqê jî însanekî weke te ya. Te didê sekinandin, saetekê te li wê didê sekinandin tu nikarî bê çit. Sed pirsî ji te dike tu nikarî dengê xwe bikî. Ka filan, ka bêvan, te çima halo kir, te çima halo nekir. Ev polîs jî însanekî weke te ya. Sed pirsî ji te dike tu nikarî yek pirsê jê bikî. Yaw lê tu dibê ka îdî em ê pirsa ji Xwedê kin çima Xwedê halo kiriye çima halo nekiriye. Yaw Rebbê alemê ya di milkê xwe de çi bike ew esil ew e û piştî ku Rebbil alemîn wilo çêkiriye wilo hewce kiriye. El Hekîm e Xwedê Teala tiştekî bê hikmet çênake. Hikmet wilo hewce kiriye ku wilo çêke. Lê îdî hikmeta wê çi ye ez nizanim. Yanî hikmet heye lê îdî hikmet çi ye em nizanin. Em ne mecbûr in wê hikmetê zanibin. Na wela heta ez wê hikmetê nizanibim ez qebûl nakim, tiştekî wilo tune ye. Em mecbûr in hikmeta wê zanibin nizanibin. Em mecbûr in qebûl bikin. Dema ez kozmetîkçî ma, gunehê wê ji min re heye an na? Yaw ev dermanê pîreka Xwedê ew derman pîs in, necis in, li mêş tê de nabê. Tiştê pîs û genî tê de hene, mişk nav de hene ji mişka çêdikin. Ev cenîn ê ku ji ber pîreka dikin zaroka di mehî sê mehî di ûrê wa de bi kurtajê ji wa dikin, wa difiroşine fabrîqê makyajê. Û gelek tiştê wilo pîs û zerar tê de hene. Avana ne caiz in gumhol wa xwe bidê û wa bifiroşê. Lê wekî di bi tiştê helal û paqij pîrek xwe xweşik bike ew jî ji mêrê xwe tenê re xwe xweşik bike ne guneh e ku xweşikatiya wê mêrê wê tenê bînê. Ê yaw di mal de jinik xwe xweşik nake, gil çavê xwe nade, tiştekî ji xwe nake, ku derketa nava sûkê çû derve, çû mêvandarîkê, çû dawetekê nav çi wê kevê ber xwe de û xwe xweşik bike. Ev ya heram e guneh e. Bê ez şixul im, ez rojî digirim mêj nakim. Yaw tu rojî digirê rojiya te qebûl e. Ew ferziyeta wê stû te rabû lê tu li mêj nakê li mêja te dimêne stû te de. Belê hevalê Ebdulhemîd gotiye ma tu çi li mêja înê an na li mêja înê nîne kî ku ez hermê de. Nexêr a neçime li mêja înê. A naçime li mêja înê. Erê. Belê belê. Tamam hava me moderator dixwaze em bikine moderator. Nêka moderatorê me divê ku em hineka jê bavêjin. Hineka ku ne hazir in em wa derxin û êdî te em bikine. Ne ez we dernaxim. Em we derxistibûm. Te carekê derxistibû. Ha ne wê kêlîkê wextê ku ne hazir in kî hazir bî dest wî dikime yonetîcî. Dê ma derzî rojê xira dike sêda. Derzî rojê xira nake. Erê. Derzî rojê xira nake. Erê. Nê sirûm ew xira dike. Belê. Seyda ava ku behsa mesela cina kirî bê 10 salan zî hal û min çi bikim. Ha yanî pîreka. Belê Seyda. Ya dizanî îda meseleke dî ya. Ana di vir de Yanî ev meseleyê wilo dibê ku xweşik werê guhdarîkirin ka mesele çi ya, jin û mêr xweşik mihol wa guhdarî bikê, mesela wa çi ye, dawa çi ya, em niha hûn nikarin vê dê bersivekê bidê. Belkî sehr mesela. Erê, yaw ne mesela sehrê ya. Yaw pirsgirêka jin û mêr din heye yanî çima jin û mêr nikarin dest bidine hev têkiliyekê pevre bikin. Yan pirsgirêk ji zilama yan ji pîrekê yan ji her duwa ya. Ê dibê ku mihol wê dirê baş guhdarî bikê derdê xwe ji mihol re bêjin. Hûn bixwazin di weşana zindî de pişt re bi telefonê hûn min bigerin em karin xeber bidin. Telefona min 0535 376 09 08 yanî bi telefonê li min guhda bi telefonê li min bigerin em ê înşellah li gorî zanebûna xwe em ê tiştekî em ê bêjin. A bayê Esra xanim Me me kire moderator. Erê. Damla çava rojê naşkênê. Lê ya guha û ya bêhvilê rojê dişkênê. Gelê temaşevan em xêra xwe parve bikin. Erê. Gelê temaşevana li qusirê nemêzin heta ku em Facebooka xwe negirin em nikarin TikTokê de mêvana bênin. Erê ka mêzin çend deqe çêbûn. Bila nîv saeta me çêbê em ê Tik em ê Facebookê girin û em ê TikTokê dewam bikin înşallah. Ka pirsine Facebookê em mêzênin vanê me Facebookê dibê çima pirsê me bersiv nadê. Newzet. Belê newzet maneka xweş e ne xirab e. Yaw mana axiretî çi ya? Got mana wî navî xweş bê ya û axiretî ya. Mana ne xweş bê ne axiretî ya. Em ê li manayê mêzênin. Nexêr kilê çava rojiyê xira nakê. Yanî kil çavê xwe bidê rojiyê xira nabê. Yek bes xwarinê tu me yekî êzîdî ma çawa tê? Yaw tu xwarinê bidê ê ne misliman tu guneh tê de nîne. Yanî cîranekî te hevalekî te ê ne misliman fillah bê êzîdî bê mecûsî bê. Damla çava rojiyê xira nake. Damla bikeve çavê te de rojiyê xira nake. Lê ya guha û ya bêhvilê xira dike. Sêda yek dibe pîrekeke li hecê be û hecê de bikeve adeta de ma çawa ye sêda? Lê normal e pîreka ku li hecê kete adeta de tewafê tenê nikarê bike, tewafa Kabê. A, bila derkeve, gava di tewafê de, di tewafa Kabê, wextê ku li hawîrdorê Kabê digerê, heyza wê dest pê kir, bila derkeve, bila derkeve, kengî heyza wê ziwa bû, bila werê tewafa xwe bike, lê wa tiştê din karê bike yanî. Yanî mesela herê çê navê wê, girê Sefa Merwa, yanî Sefa, se'ya Sefa Merwayê, wan tiştê diyê hecê karê bike. A Xwedê îdî ez wê dê nizanim. Ez wê dê nizanim wala. Bi rojî miho kolonyayê li xwe bike rojî xira nabê. Qajik benîşt rojiyê xira dikin. Lewra ew şekrê wê ew tama wê dikeve Ya û Erefe girê Erefê karê herê û tewafa xwe piştî re jî karê bike yanî piştî hemû tiştî jî karê peyre werê tewafa xwe bike. Gelê temaşevana.